Bi topan eşwaî ne dibê medeniyê ne dibê eskeriyê ne dibê sivîle hema kêrê dilê xwe dixwaze bêrib me de dike û davê me. Ma me çi kirî ku vî karî li serî me dikene me çi kê biriye? Çî Tirkiyê li cem ê ku vî karî serî me dike? Kesek vî bajêrî de nema jin in ditirsin zar in digirîn dibê qîrewîrê va zariyana va zêçana vana hawar hawarê van dinê re derdikeve. Ji bangê me ji Munezematê Duwelî re, Munezematê Mafê Mirovan, Munezema UNICEF ê hane ku hîro doza mafê mirovan dikin, doza mafê zarokan dikin, gerek ewna tedexul bikin ku dewleta Tirkiyê li ser vê va hedî bisekînin, êdî bes e yanî ji bo çi dixwaze herêma me vala bike, ji bo çi miletê sivîl di malê xwe de jiyana xwe bi aştî û silametî jiyana xwe derbas dikin, ji bo çi dewleta Tirkiyê hertûm û hertûm wana armanc dike û li pêş çavê tevahî dinyayê û dinya jî bêdeng dimîne.